Nizanim kî vî bat û herdu çavên Nîhat. Belê şebaşa zavayê nazdar memiyane. Geriye ji xatirê her du çavê girtîgerê Şirnex Rûşan Acû Rewşovî her bijî. Cerdî şebaşa zavê nazdar memiyane. Geriye ji xatirê girtîgerê Şirnex Rûşan Acû Rewşovî her bijî. Belê cardê şebaşa zavayê nazdar memiyane. Geriye ji bo kêfxweşî xêrhatina hevalên xwe hemiye û rewşa û her bijî. Belê şebaşa dewran çanda. Geriye ji bo xatir her du çavê memiyan û zavakiyayî. Cardê şebaşa dewran çaxinda. Geriye ji bo xatirê zavakiya memiyan û her du çavê Furqan her bijî. Şebaşa Haşim Ancûel. Geriye ji bo xatirê her du çavê her du zava memiyan û Furqan û zavakiya we her bijî. Belê şebaşa Ayla Gökalpa. Geriye ji bo keyfxweşî û şahiya Acu ailesiye û keyfxweşî û şahiya we her bijî. Cardê şebaşa Gökalp ailesiye. Geriye ji bo keyfxweşî û şahiya Acu ailesiye û rewşa we her bijî. xetera rewşa wî. Cartê şabaşa Mehmet Üstüne, 500 meyekê diyar kir kêfxweşî û şahiya serkêşê govendê. Bavê xwe terterê her du çavê mamê kivî û ser û binê govendê xêratina mêvana. Her bijî. Cartê şabaşa Mehmet Üstüne. Diyariyek bi xatirê her du çavê Zavakiya Memyan û Furqan û rewşa wa. Her bijî. Belê şabaşa Şerîf Aniqe, Herêma Qesirgê. Diyar yek bi xatirê du çavê Mamosta Rehmet Dayan û deng awazên Serdar Müzîkê. Gelek spas ser bijî. Belê şabaşa İsmail Üstüne. Diyar yek bi xatirê du çavê xalê xwe Ehmed Gerden û rewşa wî her bijî. Belê şabaşa Metin Olcay. 500 yekê diyar bi xatirê du çavê bi guzavî û ser û binê govendê her bijî. Belê şabaşa Murat Üstüne. Diyar yek bi xatirê sergovendiya Terdeyê Cangî û rewşa wî her bijî. Belê şabaşa Mehdî Gerdene. Diyar yek bi xatirê Zavatkiya Furqan û Memyan û rewşa wî her bijî.